Em wekî jin em ê her timî li ser piya bin û em ê ti cara gav neavêjin. Em ji dijmin natirsin. Çiqa dijmin keziya bixusênê wê bi hezara kezî çêbin û sîlahê me ti cara nakevê. Heger hevalek şehîd ket wê bi hezara heval rajine sîlah û li ber xwe bidin. Ti cara nabêjin em ê moralê jinê bişkênin. Jin her û her pêşeng a. Jin û her her û her wê rajê sîlah wê di tunela re şer bikê kêleka hevalê xwe li hemberî dijminê xwînmij êgo ferq û cudatiyê naxê navbera ti kesî de êgo însaniyet cem nîna çawa bi cisetê hevalê me şehîd dileyîzin çawa wa ji qada tavêjin em ti carî em qebûl nakin û em ê li ber xwe bidin. Navê min Qedîfa ye. Ez pêşî ji malbatê şehîd e. Ez bejna xwe li ber malbatê şehîd e tewînim. Ez sersaxiyê ji malbatê şehîd e şînim. Ev ê rehma Xwedê şehîdê Kurd û Kurdistanê bê. Em bêjin Erdoxan tu nikarê me Kurd e. Tu nikarê me Kurd e, tu me bikujê em ê wir qasî di zêde bibin. Û heybe jehşê te re got qembûrê keçikê me jêkin. Qembûrê keçikê me bi sedan qembûr hene. Ma ne heybe şerefa wan û bavê wan re got qembûra jêkin. Û em natirsin. Erdoxan tu me bikujî em ê zêde bibin. Em natirsin, tirsa me nine û înşellah bi qeweta Xwedê û Rebbil'alemîn Kurdistanê bê standinê. Û te ji Kurdistanê neteman. Tu tîtî bê tu nikilê xwe di Kurdistanê da nakî. Hemî tu çavê xwe berdey Kurdistanê, Kurdistan ne ya te ye, Kurdistan ya me ye. Me bi meylûna şehîdan e. Me bi meylûna xelk koçber bûye. Çi heqê te li xelkê heye? Tu dehşê xwe berdey nav ser û çavê xelkê. Xelkê kujin û ez bêjim Kurd û Kurdistan wê bê standinê û Serok Apo jî wê azad bibê. Gerlê serê çiya wê azad bibin û Kurdistan behra me ya em ê azad bibin.